Belê temaşevan û bînerê me niha di van kêliyan de Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî bi karwanekî mezin ji alîkariyên mirovî, alîkariyên tenduristî derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe. Ev dîmen rasterast ji deriyê sînor Sêmalgan e. Niha di van di van kêliyan de karwanekî mezin ji alîkariyên mirovî, alîkariyên tenduristî ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî karwanekî mezin derbasî Rojavayê Kurdistanê dike. Em niha li ser sînorê Roja li ser sînorê deriyê Sêmalga Pêşxabor in heger hevala me dîmena bide. Ev dîmen rasterast in niha di van kîliyan de derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Belê temaştan û bînerên me wekû hûn jî dibînin heger hevala me alîkar bibe me re em niha li ser cisrê di navbera deriyê sînorî Sêmalga Pêşxabur di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de ne. Niha di van kêliyan de karwanekî mezin wekû hûn temaşe dikin Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe û berê xwe didin bajarê Rojavayê Kurdistanê. Ev dîmen rasterast li ser cisrê di navbera Sêmalga Pêşxabor de ne. Niha di van kîlan de ku hûn dibînin alîkariyên mirovî ne, alîkariyên tenduristî ne derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. 57 şahine بەس شahine 150 karmend jî dezgeh. Belê temaşan û bînerên me heger hevkara me me re alîkar bibe niha ne tenê alîkariyên mirovî ne lê em bêjin erebê ambulans jî bi hevkariya Heyva Sor a Kurd Rojavayê Kurdistanê îro dezgeha xêrxwaziya Berzanî niha di van kî heger hevala me dîmena bide rastî jî ve seyareyên em bêjin ambulansî jî niha derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Bi serperiştiya Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî û bi hevkariya di navbera Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî û Heyva Sor a Kurd e. Niha ev Seyaretên ambulansê ne derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Niha em di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de ne taybet li ser cisrê Sêmalga Pêşxabor. Van kîlan de erebeyên mezin, karwanekî mezin ji alîkariyên mirovî, alîkariyên tenduristî derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Ev gav jî tê avêtin di çarçoveya seferberiya giştî ya ku Rojavayê Kurdistanê ragihandî ev gav di vê çarçovê de tê avêtin. Ev jî erebeyên tenduristî ne rastî jî niha derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Belê bînerê me niha ku wîn temaşe jî dikin rastî jî niha derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Niha kamyonên alîkaran jî niha li paş me dike heger hevkara me dîmena bide ev kamyonên alîkariyên mirovî ne niha derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Destpêk de jî alî Selman kamyonên mirovî ne, kamyonên alîkariyên mirovî ne, alîkariyên tenduristî ne, erebeyên esafê ambulans in derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Berêz dema baş be. Yanî wîn wek dezgeha xêrxwaziya Barzanî û alîkariyan derbasî Rojava dike. Belê. Wîn çi peyamê didin? Wallah em peyamê de em horî karî wa bikin. Ew ji her birêt me ne û înşallah serkeftî ne. Belê. Gelek spas. Destê te xweş. Selametî hat. Her İnşallah. Belê temaşan û bînerê me wek we jî temaşe kir dibêjin îro gelê me xwişk û birayê me li Rojavayê Kurdistanê hewcedarî me ne. Ji ber vê çendê erkekî netewî û erkekî exlaqî dibînin ku alîkariya gelê Rojava bikin di vê seferberiya giştî de ku tê de derbas dibin. Niha ku hevara me dîmena bide kamyon hê jî derbas dibin rastî jî hê xilas nebîne em nizanin. Tam hêjmara erebeyan çend in, hêjmara kamyonan çend in hê nehatiye serrastkirin lê wekû dîmena jî xuya dibe rastî jî yanî hêjmarekî pir mezin e ji alîkariyên mirovî ne, alîkariyên tenduristî ne derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Ev dîmen rasterast li ser cisrê di navbera Rojava Başûrê Kurdistanê de ne.